رادیویا دنگی گل دنگی برخودانیه. جنابندان چند رادیو دنگی گلدن باشگودارن هجری 26 مجدار 2025 چهارشنبه بروکسل ساعت 8 لامده ده امنو چند سرس به پیشکش بکن دم آزادی علیه براپویه. Serikoykila Koma'dan Parti Gülistan Kılıç Koçyiğit Lelijliya Giştiya Meclisi Akıbim. Gülistan Kılıç Koçyiğit yekji endama heyeti bu ku 24 mejdare be heyeta komisyona meclisi reçu imraliye. Serikoykila Koma'dan Parti da haftına xoya Lejliya Giştiya Meclisi de qala ve hevditine ker. Diğer ker ku hevditine avan bawa ki ereni derbas buya gud hevditine ker diroki be brezo çalan repekat. Ev hevditin kaveke berfere u hevidare ku veriye kenu drevitiya Türkiye'ye belbe aştı u demokrasiye veke. Dive ev veki peşve çuneke girink adiruk ve ditin u nırxandın. Hevidarın xudi potansiyel afrandına zeminek jibu diyalog ke yeku ve peşeroja hevpar ageleme avabike. Rezdar Öcalan carekedin de hevditin amede bezelali u eşkere iradeya hemu gelin hereme beteybetici gelin Türk u Kurd jibu ciyaneke aştiyane vekev azat behevre diyarkir. Du pevajuya aştı u civaka demokratik derbasi qonağa ke girink bu. Serkeftina ve pevajuya jibu peşeroja Türkiye giringe. Gülistan Kılıç Koçyiğit de Şankir Kovan dokhest hemu endamin komisyonu tevli hevditine ben u vuha berdawam kir. Me ev yek bawe ki rexneyi nırxand. Lebele dve werezanı ku ev hevditin ne zirare gelin Türkiye pevaju ev kazanceke mezine. Em carekedin teqestikin berpirsiyareke Kurt nikare bisinorin siyasete heyi ve vere bisinordar kirin ev ne amureke ku her partiyek siyasi dikare jibu berjevendiyen xoyen dem Kurt bikar bine. Em yek ji astengiyen bengeyin en demokrasiyle Türkiye'ye u dve vere çareser kirin. Dve herkes ve perspektif veke benge bigire politika u pratik en xoyle guri ve peş bıxe. Veke dem parti em jibu berpirsiyariya xoya jibu serkeftine ve pevajuye haydarın. Lebele partiya deslatar muhalefet u saziyen devlet eji dvi varide berpirsiyariye wan hene. Jibu ku reya aştiye peş ve biçe giringe Veraskirin en pevist en yasayı beyi deren xistin verin bicihanin aşti ne be hevdanin aliye ki tene le be irade kolektif acıva ke dikare verava kirin. Tiştaku dve nahavare kirin eveku rapora komisyone beyi deren xistina ve derfeta diruki vere tamam kirin u revaskirina hukuki de civata gişti bilez verin bicihanin. Ev alaqe tene ve deme ve vatedar bikeku gavin verek u bir yardar verin avetin aşti tene be avakirna baveriye dikare civak gibi be. Çalakyalı Mahmure Jiberdam dike Çalakya nöbette dibiste tırma 2023 de desbeker nöbette 861 rojen xatijekir jali koma 367 ve devir hat girtin merasıba devir girtin nöbette resaziye malbatên şehidan pekat deser nave çalekvanan ji gule ürek daxuyani xat. Armanda Çalakya me azadiya fizikiya reberapoya. Çawa ku reberapo gotiya zaroken maxmur zaroken minin em jiweke xwandevan û zaroken maxmur heta reberapo fizikiya azad ne be ve tekoşine me berdewam ben. Beji serok apo beji serok apo. Belegodarên hêja 25 mejdarê bû çalakiyên jinan hebû jinên Kurd li tevaya Bakurê Kurdistanê di roja li dijî tundiya li ser jinê de li qadan bûn. Tevgera jinên azad têja û meclisa jinan Adem Partî pêşengî ji çalakiyê re kirin. Li Batmanê meşeke girsiyê hate darxistin piştî meşeyê jinan li dijî şiddetê banga têkoşînê hevfar kirin. Li Amedê li dijî faşîzmê şiddeta mêr dewletê dengê jinên Kurd li kolanên Amedê bilind bû. Meşa jinan heta derengiya şevê dewam kir. Li Wanê
Wanê jî jinan meşeke girseyî li darxist meşekedin a girseyî jî li navçeya Şirnexê Silopya pêkat. Tevî astengiyên polîsan jî jinan berxwedana xwe domandin. Bi heman armancê li Sêrtê jî meş hebû. Yek jî meşên herî girseyî jî li navçeya Colemêrgê Geverê hat. Navnîşaneke din a çalakiya jinan agiriyê bû. Gelek kes dide jî şideta li ser jinê meşiyan. Li navçeya Bîtlîsê Tatwanê jî jinan bi vî rengî helwesta xwe li dijî kuştinê nîşandan. Li Mûşê jî jin li qadan bûn. Polîsan hewdan meşê asteng bikin lê tevî astengiyan jî jinan çalakiya xwe li darxistin. Li Rihayê û Dîlokê jî jin li qadan bûn li dijî tundiyê meşiyan. Li Çewlîgê jî cara yekem jinan di çarçoveya 25 mijdarê de meşa şevê li darxistin. Li qada Taksîma İstanbulê jî jin li dijî şiddeta dewlet û mêran çalakî li darxistin. Li paytaxta Tirkiye Ankara'yê jî çalakî hebû. Hevseroka Dem Partiyê Tülay Hatimoğulları jî di nav de gelek jin tevlî meşî bû. Bîst û pêncê mijdarê li pênc navên herêmên Xweserên Rojavayê Kurdistanê jinan dîsa hêza xwe nîşandan. Bi pêşengiya Kongrestar bi de hezaran jin li Kobanê Heleb Qamişlo û Hesekê meşiyan. Meşa herî girseyî li bajarê Kobanê pêkat. Bi hezaran kes li dijî şiddeta li jinê kolanên bajêr dagirtin. Piştî meşê li ser navê girseyî axaftin hat kirin. Meşa li Helebê jî bi pir qerabalık bû. Girsel li eywana heşta adarî li hev kom bûn û dest bi meşa xwe kirin. Li peyê meşê endama rêxistina Kongrestar Rihan Alo xîtabî beşdaran kir. Meşeyên li bajarên Qamişlo û Hesekê jî hêjayî dîtinê bû. Endam û rêveberêsazî û rêxistina jinan jî di nav de bi hezaran jin tevlî meşan bûn. Meşa li Qamişlo li stadyuma Heysem Kiço veguherû mîtingê. Piştî rêzgirtinê berdevka Kongrestar Riham Lewqo aqibî. Meşa li Hesekê jî li çarxereya Merşo dest pê kir heta qada aştiyê dewam kir. Li Dirbespiyê Tiltemir Hewl Şedadê Merget û koçberên Serêkanî û Efrînê jî jin beşdarî meşê bûn. Li vir jî piştî meşê li ser navê girseyî axaftin hatin kirin. Beşdaran got ew ê li hemberî zihniyeta bavuksalar têkoşîn û berxwedanê mezin bikin. Bi pêşengiya Kongresar li Reqayê jî meş hebû. Ji Tabqa û Derazorê jî gelek jin beşdar bûn. Piştî meşê berdevka kombûna jinan a Zenûbiya Xod el-İsa xîtabî girseyê gel. Ji bo avakirina civakeke demokratîk di Sûriya nû de banga mezîkira têkoşînê li hemû jinan kir. Li pey meşê ji Rêveberiya Xweser Adalet Ümer axivî û li dijî tundiyê banga mezînkirina têkoşînê kir. Li Maxmûr Silêmaniye û Şengalê jî jin meşiyan weke beşendin li başûrê welê jî jin di roja têkoşîna li dijî şîddetê de li qadan bûn. Bi taybetî jî li Maxmûr, Şengal û Silêmaniye li wargeha Maxmûrê bi pêşengiya Meclisa İştar meş hat li darxistin. Meşê li ber avaya saziya malbatên şehîdan dest pê kir û heta parka şehîd Aryan Cudî dewam kir. Piştî ku meşê hevseroka Meclisa gel Fîlîz Budak axaftinê kir. Piştî daxuyanê kortejiyanek li ser girîngiya rojiyê hat peşkeşkirin. Li Şengalê jî jinên Êzidî û Arab li dijî şiddeta li jinê meşek hev par organize kirin. Meş bi pêşengiya tevgera azadiya jinên Êzidî pêkat. Meş li ber şaredariya gel a Sinûnê û heya çarxereya Mamzekî dewam kir. Piştî rêzgirtina ji bo giyanê şehîdan berdevka Tajê Riham Heco axivî û peyamda. Dûre berdevka înisiyatîfa jinên Arab Fatima Mustafa jî têkildarî girîngiya rojê got wê têkoşîna jinan wê bi têkoşîna jinû ve avakirina jiyaneke bi romet tajdar bikin. Li Silêmaniyê jî sazî û rêxistinê jinan bi daxuyaneke pengavek 16 rojî ya têkoşîna li dijî şiddetê ragihandin. Pengav bi çandina 16 şîtlêndaran dest pê kirin. Hêzên Şamê li Swêdayê sivîlek kuştin 5 sivîl jî birîndar kirin. Desthilatdarê Devkiya Sûriyê bi balafireke bê mirov li Swêdayê êriş pêkanî. Di encama êrişê de welatî Ömer El-Qadir hatiye kuştin û 5 welatiyên din jî birîndar bûye. Çavkaniyên herêmî ragihandin ku êriş li nêzî deverên Selîm û Etil hatiye pêkanîn û hemû kesên hatine birîndar kirin jî sivîl in. Parêzvanên neteweyî jî ragihandin ku wan hewldanên hêzên desthilatdariya Şamê ya ji bo derbasbûna ji derayê ber bi Swêdayê ve li nêzî Besrayê têk birine. Ji hêzên desthilatdariya Şamê jî birîndar çêbûn.
Berdeki Komisyoniye Biland ama Femrvan Aneteveniek bu itamin el-Kitan tekildari Agirbestalın habera İsrail Hamas'ede da xuyaniyekta. Da xuyane de vade gudun. Tebi Agirbest erişen İsrail zede bu ne evyek buye sedam merina sivilan lweşandına benesazi o metrsiya giran en erişeke berfrehtir. Divan erişandı her ikem 127 sivil mirine. Ev hejmarın hatine eşkerekirin liser metolojiye ke pişrastgirine ya be baldariye gemezine. Ledibek ve hejmara rastîn zedetir be. Leguri analize saziye navne tevidin habera 27 mijdara 2024 u 14 mijdara 2025 de Lübnan'e jiber erişen İsrail'e 136 sivil jiyana xoj destane. El-Kitan her vaha banka vekirna le persinen bilez u beyali jibu hemu erişen İsrail'e yeni ser Lübnan'e kir. Belediye Cemaat Serisi ve Peşkeşlerin ana hatırı ödenmiş.